Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser cihê Kurdan di proseya çareserkirina krîza Sûrî de li ku derî ye. Me vê mijarê bi mêvanê xwe li studyo Mamosta Abdulbasit Hemo, endamê Komîta Navend, endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Mamosta tu bi xêr hatî li studyo Arkê. Ser çavê min gelek spas. Ez jî kêfxweş im hatina dîtina we îro. Spas. Beriya her tiştî Kongreyê Cinêv sê ve gera sêyem tê lidarxistin. Cihê Kurdan di vê kongreyê de li ku derî ye? Îro ku encûmen. Belê, helbet îro prosa Cinêvê proseke navnetewî ye. Gelek çav li ser in ji bonî çareseriya Sûrî. Kurd jî faktorekî giring in, pêkhatekî giring in ji bonî Cinêvê, ji bonî opozisyonê. Lê ev gelek civîn, gelek torê Cinêvê tên darxistin. Ew dibînê bi rastî ji bonî derbaskirina wexta tiştekî giring, tiştekî ku karibê çareseriya Sûriya bi lez û bez bi xwe re bêne nebahwerim. Belê ji ber çi? Ji ber ku îro nakokiyên herêmî û nakokiyên dewletî bi hev re û tersî hev tên, ne mimkin e karibin çareseriyekê ji Sûriya re bibin. Ev nakokî jî bi rastî dûrî hev in. Yanî yek jê rejîm dixwaze bimîne, Beşar Esed bimîne û opozîsyon jî dixwaze Beşar Esed rake. Ev hemû bi hev re nayêne ser nuqtekê û digel wê na jî Rûsya û Amerîka û Îran û Tirkiye her yekê bi awakî digel Siûdiyê tabî ev dixwazin nexşa Sûrî li gorî xwe bimeşênin. Yanî ev hemû piştî Beşar Esed wê çawa Sûriye bê meşandin ev hemû bi hev re xalên herî tersî hev tên. Belê hîn wekû Kurd, wekû Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê cihê we di van danûstandinan de li ku derî ye? Hûn cihê karin biryarê bidin, karin biryarê biguhorin di vê van civînan de? Bawer nakim wek Kurd karibin biryarê biguhorin. Kurd jî beşek ji opozisyonê. Belê. Lê ev opozisyon jî xebat û lebat bi hev re kiriye. Gerek Kurd bi roleke dî tir bilîzin ji ber ku çûna me ya Cinêvê wek Kurd ne ji bo nîhlanina rejîmekê yan jî desthilatekê bo desthilatekê. Belê çûna we ji bo çi ye lê? Helbet dizanê em berê şirîkê opozisyonê bûn. Belê. Opozisyon jî helwesta xwe ji bonî demokratiyê, ji bonî pêşeroja Sûriye. Em Kurd ji bonî berjewendiyê ê ku nav netewî bi taybet bloka Amerîka û Ewropa û Rojava ev hana bêhtir piştevaniya guhertineke Sûriyeke demokrat ava bê. Ji ber vê yekê em Kurd li hemberî rejîmeke xwînkar, dijminkar, dijî Kurda bi sala bû, miletê xwe hervan, miletê xwe kuşt. Ne mimkin e wek Kurd em karibin kêleka zilmê bisekinin, gerek e em kêleka mezlûma bisekinin. Ji ber ku îro pirsgirêka Kurd pirsgirêka dijî zilmê ye, ji bonî mafê me û ji bo mafê xeyrî me ye. Ji ber vê yekê jî em Kurd neçar in bi aliyê bêhtir aliyê şoreşê de bûn, bi aliyê opozisyona ku li hemberî zilmê serî hilda. Belê hûn wekû Encumena Kurdî we di van danûstandinan de heta niha we çi kiriye? Eve çend, eve demeke dest pê kiriye, eve gere sêyem e belê. Bêguman Kurd di xalên qediman din ji bonî pirsgirêka Kurdî, ji bonî dengê Kurda, çanda Kurda. Lê di baweriya min de jî wek şexs Hinekî rola me Kurda rolek dîkorî bû. Me nikarîbû em roleke ragihandinê bi xwe taybet bo jî doza Kurd wek terefê siya wek miletê di duwa piştî Ereb em karibin wê roloza diplomasî bikin. Ew hinekî qelsbûn di edaê de hebû. Me karîbû gelek tişta qazanc bikin. Ji ber ku îro civîneke navnetewî ye. Dinya tev li ser gerek Kurda ne ji bonî kompars bin. Bêhtirê wê gerek e ew jî bêjin eno em miletê di duwaye Sûriye gerek e em jî di ragihandinê de, di mustewera de, di kesên pişt perdê re em hinekî doza Kurdî pêş de bidin. Ev tişta hinekî kêmanî tê de hebû. Bi nerîna te hin kompars in yanî? Ez nabêjim kompars lê edaa me hinekî ne xurt bû. Gerek em îstîfade ji tecrûbeyê berê kiriba. Erê Kurd hazir dibûn. Lê rejîm jî Kurda hineke hazir kir wek neqş. Em Kurd nebin kaxez. Em Kurd Kurd bibin xwedî rol, xwedî faktorekî mezin di avakirina Sûrî de, di di danûstandina de. Lê em dizanin jî yanî îro ew arkê me wek Kurd. Em nebin pêpelûk ji xeyrî xwe re. Belê ji ber çi heta niha Kurd nebûne cihê biryarê, cihê. Aha. Belê. Ew ji xwe pirsa herî giring e. Çima em Kurd belawela bûn? Ji ber ku Kurd di alî bûn. Aliyek bi aliyê rejîmê de, bi aliyê PYD'ê û hevalmendê wê û aliyê Encûmena Kurdî jî bi opozisyonê de. Lê heke re tifaqa Duhok û ya peymana Hewlêr û ya yekê û didu li bin sîwana Serok Berzanî de çûba serî, baweriya min de îro wê Kurd faktorekî mezin ba, terefekî mezin bana di di vê firseta dîrokî ya ku îro li Cinêvê dibe û piştî Cinêvê dibe. Lê ev parçebûna Kurdî, belawakirina Kurdî di bin sîwana yek ji aliyê opozisyonê de û yek ji aliyê rejîmê de evana miletê me xisirî, miletê me di bin nigara wê herê. Di baweriya min de Rû bi rû qiza kurdî zeîf dibe di nav berjewendiyên îro dewleta Rûsya û Amerîka û digel Îran û Tirkiyeyê. Ev hemû bi hev re ji bo berjewendiyê xwe wê li hev bikin lê mixabin kurd berberî hev, gerî hev berjewendiyê kurdî man ê paş. Em wek opozisyonê de, wek Encûmena Kurdî me hewl dida, em dixwazin yekîtiya kurd, sîwana kurdî bê avakirin lê terefê PYD û hevalbendê wê tim û tim ew peymanê ku dihatin danîn di bin sîwana Serok Mesûd Barzanî kurdê xwe dixapandin û planê xwe û dek û dûlabê xwe li ser birayê xwe dikir, ew nizanê li pişt perdê jî îro kaxeza kurdî tê windakirin lê ev cihê mixabiniyê ye. Gelo ne ji berjewendiyê wan e jî wekû PYD ku Kongrê Cinêvsiyê de beşdar be ku. Helbet me dixwest. Belê ji ber çi va rêkeftina binpê dike û wekû tu dibêjî. Kîjan? PYD, rêkeftina Dihokê. Helbet PYD ji ber ku PYD stratîjiya xwe ya netewî tune ye. Ti carî nexwestiye mala kurdî di bin sîwana netewî de ava bike. Tim dijî kurda sekiniye, tim dijî kurd wêran kirine. Ji xwe re temaşe ke tebla Kurdistana Sûriyê. Alem digihê hev, dijminê dijmina digihin hev. PYD êrîşî ser kurda dike, ser bîroyê kurda dike, ser bîroyê me dike, ser bîroyê encûmanê dikin, siyasetmedar rewşenbîrê kurd digirin, jornalîsta telhêwajê dikin, siyasetmedarê xebat kirine dikujin. Û kurda qebûl nake şirîkatiyê û ew kesê dijminê kurda ê ku meselen bi nakokiyê we gelekî mezin in karin li hev bikin lê PYD di newala kedî de ye di bin sîwana ino em kesî qebûl nakin ê werê di bin siha me de û bê projeka ye netewî di xizmeta kurd û Kurdistanê 40 ba rejîmê û 40 ba xeyrî rejîmê evana tiştê herî bi rastî qedera Kurdistana Sûrî qedera gelekî xirab û giran e. Ji ber ku cografya me dirêj e, Herêma Kurdistana Sûrî dirêj e, erda me ne fereh e, ew yekîtiya netewî tune ye. Ji ber vê yekê sey meydan û saha îro nakokiyên herêmî û nakokiyên navdewletî ser xaka Kurdistana Sûrî PYD di newaleke dî de difikire. Em wek ENKS'ê, wek PDKS'ê em dihisin qedera Kurdistana Sûrî ber piya de diçe. Lê em neçar in Di warê diplomasî siyasî de em bigihin Ewropa, bigihin Amerîka, bigihin Rûsya ino bê kaxeza kurdî, bê doza kurdî ne mumkin e çareseriyek Sûriye bê. Lê ew levhatina ku sibe ser nexşa Sûrî baweriya min de kaxeza kurdî zeîf dibe. Belê mamosta te got PYD her tim û tim kes qebûl nake, madem hûn dizanin PYD kes qebûl nake ji ber çi hûn rêkeftina pê re dikin? Îro em di cografya kurdî de ne. Em bi hev re ne, kurd in. Îro ne ji bo PYD'ê hizib e. Îro miletê kurd gelek jî hene xebatê dikin, di YPK'ê de berxwedanê dikin. Ne ji bo mesele çavê hizbîtiyê, ne ji bo çavê partîtiyê. Lê em dixwazin ino parastina kurdê xwe, parastina xwe erkê me ye. Em nehatine PYD'ê tune bikin. Em nehatine bê PYD nîne. Ew jî kurdatiyê dikin lê di siyaseta xwe, di karê xwe, xebata xwe dijî kurdatî ye. Ê zana. Û ê berpirsiyar di ber xaka xwe de gerek xwe û birayê xwe biparêzê. Me tim hewl daye ino em birayê xwe biparêzin, xwe biparêzin, lê PYD tim û tim bi xelkê re demokrat e, bi xelkê re aşîtiyê dike, lê bi gelê xwe re, bi birayê xwe re, bi bi hevalbendê xwe yê xebata 50 salî Kurdistana Sûrî, rêxistinê Sûriyê tim û tim wa qebûl nake û di bin sîwana gotinê vala û ma demokratî, federalîzmeke bê inwan, ev hemû atîfeta gelê Kurd îstixlal dike da ji bo berjewendiyên bê ku zanibe stratejîya wê li ku derê ye. Lê îro neqşa Sûrî li ku derê ye, hevalbendê wê ku bin, dijminê Kurda kî ne, tim û tim alavek dihildê. Daiş Tirkiye, Erdogan û Daiş tu stratejiyeteke ku li ber PYD'ê tune ye. Heker mirov yek bana û PYD'ê li berjewendiyê Kurda de ba, baweriya min de Tirkiye jî neçar bû ke rê destê xwe bidê gavnê baş bo Kurda û Îran jî neçar dima û û Amerîka û Rûsya jî statoya Kurdistana Sûrî wê baş bihatiba parastin. Lê Tirkiye lê PYD'ê Bi çek û xebata xwe wek alavek kaxezeke bi rojane wê kar bibe wê sibe dev jî jê bê berdin. Ji ber vê yekê metirsîna me, em dibêjin gerek PYD'ê xwe vegerê. Heker îro me beriyayê bi heyvekê li hev kiribana û ser doza kurdî û bi hev re destek ba, bêguman îro çûna Cinêvê kurd hemû yek dest ba û bi yek mil bana helbet wê baştir bana. Wê çawa baştir ba? Çi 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 bihata guhertin? Karîbûn kurd bêjin terefekî siyane. Belê ma gelo hîn terefê siyan an jî hûn opozîsyon in? Ne, çawa? Yanî îro pozisyona Sûrî jî ne heta dawî rast e bi Kurda re. Tecrûba Kurdistana Iraqê diyar e û îro li Parlemana Iraqê jî diyar bû. Yanî tu carî hêvî mirov nedeynî xelk mirov mafê te ye. Heker tu ne xurt bî mafê te nayînê û gelek guhertin di mêjiyê Ereba de heye û berê jî ez wek tecrûba min Di gelek rûniştinên opozisyona destpêka şoreşê ez zanim îro ne ji ber xwe ve Esad Zu'bî vê gotinê dibêje. Yan Mîşêl Kilo bê erdega Kurdistanî tune ya ber yayî Kemal Lebanî û hemû jî ye nefsa zihniyeta Be'es in. Ne mumkin e Kurda qebûl kin wek milet, wek xak, wek Kurdistana Sûrî. Evana hemû di berjewendiyê xwe yê gotinê tenik û însanî û mirovatî û pêkhatî û nesîcil wetenî dêhna xwe lê ne yanî. Dema ku mirov li opozisyonê guhdar dike, hemû jî dibêjin pêkhatiyek ji nesîcê Sûrî. Beşar jî wilo digot. Lê gotina şe'b el kurdî, el qediya, doza gelê Kurd Sûriyeyê de nav nehatiye. Dibêjin doza Kurd, doza gelê Kurd ti carî bi hatin nehatiye kar. Xwedê tu dibêje gel, yanî ser xaka xwe, ser erda xwe wek dîrok. Lê tu dibêje wek doz. Belê ev ev hena hinekî gotinek e. Di nefsandinê xilafê de ne zelal e. Ev yek ev yek nayê wê watê ku ENKS di hundirê opozisyona Sûriyê de lawaz e? Helbet. Ez dîsa dibêjim û mirov bêjê min lawaz in, lawaz in. Belê eger yek Ji ber ku em ser zeîfbûna xwe wek Kurd nesekinin, em nikarin xurtbûnê jî diyar kin. Ne her kesek dibêje ez xurt im ya jî ez ne zeîf im. Xurtbûna mirov, mirov qelsbûna xwe diyar bike, di edaa xwe de diyar bike. Ji ber ku îro prosa li Cinêvê, prosa opozisyonê, proza hemû guhertinên rojane wê çêbibin. Lê divê stratejiya herî giring ji bo Kurda, mesela netewiya Kurd, doza gelê Kurd berjewendî herî giring bê di pêşiya me. Yanî îro mesela Esad Zu'bî me got gerek bê guhertin, gerek hatiba guhertin. Belê ji ber çi nehat guhertin? Me di daxuyaniya xwe de Wek ENKS'ê çar xalên me yê giring federalîzm, em dernekevin ji îtîlafê û guhertina Zu'bî. Evane guhertina Zu'bî ma. Lê Kurd neçar ban heker qebûl nekin Zu'bî xelkê wî hene wî qebûl divê Zu'bî hebe. Kurd bisekinanba û neçûba Cinêvê kaxezê xwe yê dawî qud dihat birîn. Û PYD jî dizanê ino heger Kurd neçûba Cinêvê jî PYD dek û dûlabê xwe dî jî bigiha opozisyonê û bi xeyrî xwe re ji ber ku daxwaziya PYD ne stratejî ye ji bo yekîtiya Kurd. Ji ber vê yekê jî Kurd çûne Cinêvê bi qelsbûn in û Cinêv ti encama bi xwe nayê wek Cinêva yekê û diduwa jî. Ji ber ku îro dek û dûlabê li ser avakirina Sûriye zêdeyî Cinêvê ye. Ev hemû tiyatro ne. Ji bonî wext derbaskirinê îro dibînê Amerîka li ser ragihandinê ino alternatîfek nû heye pêşkêşî bikin. Ew alternatîf ji bonî Sûriyeke nû. Ji ber Cinêva vê carê bi ser nekeve bawer nakim roj netî civî nedî wilo vebê û heta îro jî tê xuyanîkirin bi qelsbûn ev rûniştinê Cinêvê hene. Belê mamoste em ê mijara xwe berdewam bikin em her navberek û carek dî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navberek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş em car dî li mêvanê xwe mamosta Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vedigerin. Mamosta car dî tu bi xêr hati. Çavê. Te niha te digot Kongreyê Cinêvsê an danûstandinên Cinêvsê tenê derbaskirina wext e. Ji ber çi derbaskirina wext e? Emrîka û Rûsya çi dixwazin ji vê wextî derbas bikin? Ji ber ku di stratejî di tersî hevin. Beşar Esed çû. Belê. Pêşeroja Sûriye çawa bê? Ev opozisyona îslamî ya bêhtir rengê sunnî ye wê bi ser kevê. Belê. Ji ber vê yekê jî qedera Sûrî dikeve destê pêkhateyeke sunnî de û ew pêkhateya sunnî jî tersî berjewendiyê elewî ye, durzî ye, athûrî ne û kurd in. Belê. Ê ku bêhtir bandorê li vê teyarî dike Tirkiye ye, Siûdiye ye. Belê. Ji ber vê yekê jî divê Sûriyek bê avakirin garantî ji Îsraîl re hebe, garantî ji Elewiya re hebe, garantî ji Dirûza re hebe, garantî ji Urdun re hebe, garantî ji Kurdan re hebe. Ji ber vê yekê jî çûna Cinêvê ji bonî hilana Beşar û hukimdariyekê ew tenê ne kafî ye. Ji ber vê yekê jî Rûsya berjewendiyê wê di Sûriye de hene, Amerîka jî hene û Tirkiye jî heye û Îran jî. Ji ber vê yekê her yekê dixwaze Sûriye ji xwe re bibe. Belê gelo heta niha rêkeftin di navbera wan aliyan, di wan dewletan de çênebûye, wan welatan de? Na. Ji ber ku di baweriya min de dema ku me rê dîrokê yanî herba Iraqê Îranê heşt sala dirêj kir. Belê. La galib la mexlûb. Di Sûriyeyê de jî ne mumkin e muarada serkeve, ne mumkin e rejîm serkeve. Divê hevdu baş têk ve bibin, da ji bonî laşekî nîv mirî bê, hingî jî li gorî wê neqşa Sûrî tê avakirin. Vêca kî zanibe, kî xurt be ewana wê karibe Sûriye bi dest xwe de hildê. Ji ber vê yekê jî Tirkiye bi quwet, bi stratejiyet li temaşe dike li Sûriye û hemû kaxeza jî bi kar têne. Belê Kurd di wê Lê Kurd bê kaxez in. Kurd Kurd di wê dewleta ku tu behsê dike ku piştî çend sala wê were avakirin dewleteke bêtir sinî wê Kurd cihê wan li ku derê bin? Ji xwe ev bawer nakim. Heta niha we çi kiriye ji bo wê yekê? Ji ber ku îro bêhtirê opozisyona Sûrî ya Urûbî îslamî ye. Belê. Yanî em bêjin nebêjin ew tesrîhatê Zu'bî, Kîlo û Corc Sabra û Kemal Lebwan ev heman ne ji ber xwe ve tên. Hemû yek in. Dengê demokratiyê û dengê qebûlkirina Sûriyeke hemû wek tarîx, wek dîrok heye, bawer nakim îro qebûl bibe. Ji ber ku tecrûba me wek Kurd, birayê me li Kurdistana Iraqê 50 salî bi ereba re tim û tim hatine guhertin. Ewil zimanê wa xweş bû gavên heker tu ne hêz û quwet bê, tu nikarî qedera xwe ya Kurdî bi dest xwe bidê. Ji ber vê yekê jî rîhan li ser opozisyonê tenê şaş e. Divê Kurd nakokiyên opozisyonê û rejîmê û herêmî di xizmeta netewa Kurd de bê parastin. Lê mixabin ev stratejiyeta netewî di hundirê Sûriyeyê de winda bûye. Bi taybet bi alîkariya PYD'ê ku lîstikê xwe dike û ji Qendîlê awamir jêr tên, doza gelê Kurd di bin ningara derbas dike. Rast e, berxwedaneke heye, şehîdên hene, doza Kurdî bi xwînê parastin ji bo gelê xwe yê Kurd in, Ne ji bo berjewendiyê û ma demokratî ye. Lê PYD bi ragihandina xwe, bi alavê xwe Kurda dixapênê. Lê xelk jî pkk, PYD bixapênê, Kurda pkk dixapênê. Lê pkk û PYD tim Kurdê xwe dixapênê. Îro li Tirkiyeyê şerek giran heye. Tirkiyeyê dixwaze 80 kîlometr ti carî dev jê neqerê. Û ev ev xala 80 bi rastî dixwest ev baş em ser bisekinin. Em ê bên ser vê yekê. Bes ez dixwazim beriya wê çend destpêşxeriyek hebûn ji bo yekîtiya Tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê te ev yek çawa dîtin? Geleka ji wan hinek ji wan daxwaz dikir ku enekesê xwe ji şanda opozisyonê di Kongreyê Cinêfê de vekişênin. Te ev destpêşxerî çawa dîtin? Pêşxeriya ji bonî xortê Kurd, doza gelê Kurd ji bonî Kurd bibin yek cihekî rêziyê ye. Lê siyaset bi awat ve nayê danîn. Belê. Yanî mucered gotinekê PYD'ê baş e enekesê derket. Ew xortê ciwanên Kurd karin PYD'ê kiryarê bisekinînin? Karin ala Kurdî doza gelê Kurd bi PYD'ê îcbar bikin? Hazir e enekesê ji bo pêşxeriya Kurda. Ji bo xizmeta gelê Kurd enekesê amade ye. Lê bê alavên ku tu diyar bike ino em hiyadî ne, ewana bi atîfetê tê û berdewamê wê gereke berdewam bibe. Ji ber vê yekê xwedê piştî tu pêşneyara bike divê tu xala bibê, zalûm û mezlûm ti carî nabin wek hev. Ji ber vê yekê nîvê dar te girtiye. Lê tew li wilo jî Ez wek şexs, min dît ino ew pêşxeriya xorta cihekî ji borî dilşewatiyê ye. Lê atîfet û dilşewatî tenê li hemberî planên. Pişt perdê li ser doza gelê Kurd û Kurd tê xapandin çareser nake. Belê te got zalim û mezlûm. Hîna ku ene kesê zalim. Em ene kesê mezlûm in. Belê. PYD û hev tevdemê tim êrîşî Kurda kiriye. Tim êrîşî ene kesê kiriye. Birayê xwe yê Kurdê xwe bi heke bira nabêjim dijî Kurdatiyê dike, ala Kurdî hilênê mektebê Kurda, mekteba me, mekteba ene kesê bi hevalê me Abdurehman Apo û hevalê gelê partiyê me Hemû digirê jornalîsta telhê wajê dike. Lê rojkê bere PYD bêjê ene kesê êrîşî kurdekî kiriye. Yan jî serê kurdekî êşandiye. Tim PYD êrîş dike, tim pêl kurda dike lê ev ene kesê ne mezlûmiyê ji bonî hemberî PYD nikarê ber xwe bide. Karê ji ber ku stratejîya ene kesê dixwaze parastina mala kurdî. Ji ber ku PYD bê berpirsiyartî xebatê dike helbet heker karibe PYD li hemberî Ereba bisekinî, ew hene ti cay nake. Têkiliyê xwe bi danûstandinê bi opozisyona Sûrî ê ku nêzîkî rejîmê ye dike, lê Kurdistana Sûriyeyê, pêşmergê wê, xortê wê, ciwanê wê ti carî destê xwe nade we û qebûl nake ji ber ku ew dizanê dema ku pêşmergê Kurdistanê derbasî Kurdistana Sûrî bibin û ene kesê kes pay PYDê namîne û ew PYDê dizanê bi quwetê, bi irhabê hatiye ser pişta Kurdan. Ji ber ku dema zemîna demokratî û zemîna her kes azad bê di navya xwe de kes pay peyde û tecrûba me di Kurdistana Sûrî dema birêz Abdullah Ocalan girtin û êrî nîzama Sûrî kirin PYD nema li ser sahê erê bin erdê çendek hebû lê kengî tê xuyakirin dema ku tirs û kuştin hebe PYD kar têne. Dema di warê demokratiyê û di warê azadiyê de fikrê PYD û pkk ne mumkin e bimeşê. Ji ber vê yekê jî Em hinekî bi geşbînî dibêjin ber ku gelê Kurd nayê xapandin lê di tirsekê de ye, di zehmetiya re derbas bûn û PYD jî zanê vê ye. Zanê ino heker li hemberî PYD em rabin û şerekî bikin ew şera nasekinî. Wê ne bes Qamişlo û Efrînê dest pê bê, wê gihê heta Diyarbakirê û Hewlêr û Silêmaniyê jî. Ji ber vê yekê jî neberpirsiyartiya pkk û Qendîlê bi taybet, wextê ez dibêjim Qendîlê ez nabêm pkk te. Evana bi hemû jî ji bo yekîtî û yekrêziya gelê Kurd bihervênin. Di vê qonaxa giring ya ku di çardehê meha pênca de 100 sal ser tifaqiya Sykes-Pîko çû qedera Kurda hat paşxistin, îro qonaxeke nû ji bo Kurda, ji bo serxwebûna dewleta Kurdî ku Serok Mesûd Berzanî pêşkêş dike, ew firseta dîrokî di dest Kurda de bi alavên pkk yê Qendîlê bi taybet, ez nabê pkk hemû, dixwazin agir Kurdistana Sûrî xurt bikin, agir Silêmaniyê xurt bikin, agir li Şingalê xurt bikin, derpêş bikin da ku ew xewn û xeyal, ew hêviyê gelê Kurd ji bo serxwebûnê têkve bibin û şerê birakujî Kurd û Kurd li hember kevin da ku Tirkiye fêde bike, Îran fêde bike, Bexdad fêde bike. Ev hemû berpirsiyartiya ku îro li hemû di Kurdistana Sûrî ku yek rêzî heba, di baweriya min de wê gelek nakokî di navbera Kurdistanê. Ew yek rêziya ku tu dibêje derfet heye ku çê bibe? Baweriya min de em bawer in bi berpirsiyartiya Serok Mesûd Barzanî ku faktorekî muxatabê siyaseta dewlî ye. Rûsya û Amerîka berjewendiyê we û Îsraîl bi taybet di gel Kurda re yek in. Îro em hevalbendê me yê navnetewî xurt in. Lê yekîtiya Kurdî hinekî diçê û tê. Tirkiye û Îran jî li hev dikin û dizanin jî çûna Dawudoglu beriya gotina federalîzmê çû Îran û hatina Îranê Ruhanî li Tirkiye de ji bonî bêhtirî wî li ser tifaqa in û qedera Kurd statoya Kurdistana Sûrî nege bi Hera Spî û serxwebûna Kurdistanê çîk nebe. Ji ber vê yekê jî çiqas nakokiyê di navbera Îranê û Tirkiyeyê de ku dibêje sîraek sunnî şîî ye bi kiras lê ew bi xwe di xizmeta netewa Tirkî de û xizmeta netewa Farisî de ye ew dibine yek Da ji bonî bes dewleta Kurdî neçê û statoya Kurdistana Iraqê û di riya Kurdistana Sûrî bigihê Behra Spî, da ji bonî nexşa 100 salî nû li ser rojhilateke avî nû li ser nexşa Sûriya tê avakirin. Ji ber vê yekê jî em bi geşbîn im. Qedera me û berjewendiyê Kurd û Ewropa û Amerîka û Rûsya û Îsraîl bi taybet yek in. Qedera Kurdî di destê na dewletên herêmî derketiye. Îro Kurd bi şans in, bi xwedî ne, xwedî dewlet in. Xwedî hêz in û serokekî Kurd e ku laib e û muxatab e di hêza dewlî de em şans in wek Kurd û ew armancê serxwebûna Kurdistanê wê e'lan bibe û doza gelê Kurd helbet Sûriye em ê bixisirin. Em hinekî. Bera em newlo bi geşbîn bin. Qedera Kurdistana Sûrî baş diherivê. Kobanî herivî. Şerekî dijwar li Efrînê dibe. Cezîrê pêk Kurd gelekî kêm dibin. Şerê îro li Eşrefiyê Şêx Meqsûd dibe li hêzên Erebî, Îslamî û sînaryo nîzam ev hemû ji bo Kurda di herêma Helebê de nemînin. Tethîr Irqî çêbe, Kurd li sahê bibin wek kêmnetew. Ji ber wê yekê ev plana Kurdistana Sûriyê di rawiya min de di metirsînê de ye û xeterê de ye. Belê ev devera bakurê Helebê jî di Tirkiyê her her dixwaze dest deyne ser wê deverê hûn çawa dibînin vê yekê ji ber çi Tirkiye wê vê daxwazê dike? Ji xwe ev min dixwest bi rastî spas dikim kek Sabah. Ev xalek gelek stratejîk Kurd ser nasekinin. Belê. Îro Planek heye dewleta kurdî çêbê. Wê çêbê înşala. Ew planê statoyê ku bike Behra Spî. Tirkiyeyê hewl dide ku wê statoya 80 kîlometre dest xwe neberdê. Bi hiceta penaber in, bi hiceta Tirkûmana ye, xwe hêsrê xwe li ser ereba Sûriye dibarên. Baweriya min ne ji bo ereba ye, ne ji bo çûna Beşar e. Ji bonî ew statoyeke Kurdistana Sûrî negihê Behra Spî. Da ji bonî siba Berjewendiyê gelê Kurd, aboriya gelê Kurd, nefta gelê Kurd di riya Behra Kurdistana Sûrî bikeve Behra Spî neyne. Ji ber Tirkiye dixwaze ew petrola ku îro bi hacetî Kurdistana Iraqê ye di riya erda Kurdistana Tirkiyeyê re here. Nexwaze Kurdistan ji ber ku zanin ew statuyê bikevin Sûriye Tirkiye dorpêç bike. Ew laibekî xurt namîne. Ji ber vê yekê kaxeza di hundirê Tirkiyeyê de ga her tiştî dev jê berdê Tirkiye dest wê 80 kîlometrî neberd. Ji ber vê yekê dixûtatê Tirkiyeyê li ser Amerîka Penaberiya li Ewropa ev hemû alav in da ji bonî qebûl bikin ji bonî berjewendiyê Tirkiye wê 80 kîlometr Kurd negihne behrê. Di gel de Îran û Tirkiye li hev dikin bin masê de da ji bonî Efrînê tevayî herêma Elewiya bikin û Kobanî behra rojavayî Ferat bigihênin heta Dêrikê. Ev hene li hev dikin. Ev xeyarê diduwa ye. Lê hewl didê Tirkiye ne bes xeyarê diduwa jî nehêlê. Lê ew 80 kîlometr bi awayê opozisyona Sûrî ya Ereb ya Misilman li bin sîwana Riyad Hicab li Enqera kom bûn û ew alavên Tirkiye bi hev anîn û îro jî dema Kongra Îslamî çêbû dixwest Tirkiyeyê Teswîq bi Kurda irhabî bike meselê xwe. Meselê PYD û pkk bixên wek daiş, wek Hizbullah. Lê mesela daiş û Hizbullahê çû serî pê re, lê hewl dide teswîq dike Tirkiye inu wecihê Kurdî irhabî bilind bike di riya mumarasatê PYD û pkk da ji bo Kurda bixê inu terorist in wek çawa daiş. Ji ber vê kî siyaseta Tirkî di aliya dimeşê û ev 80 kîlometr Kurd mixabin. Ne Encûmena Kurdî û ne jî wek Kurd bi ewlewiyetek mezin nadin wê 80 kîlometre neqeba Cerablus û Ezazê. Belê, belê gelek spas Mamosta Abdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu mêvanê me yê stûdyo bû. Gelek spas. Spas ser çavê. Spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşî de.